Niha jî ez berê xwe dime cem berbijêr Zuhêr Cemîl li bajarê Dortmund xwe berbijêr kiriye. Kek Zuhêr dembaş eger di destpêkê de tu xwe bide naskirin tu navê te, karê te, astê xwendinê, tu ji kîja bajarê ji Rojavayê Kurdistanê, niha jî li welatê Elmanya tu çi ke te xwe bi çi rengî berbijêr kiriye, çend salê tê li nava xaka Elmanya jiyan dikî? Navê min Zuhêr Cemîl e li bajarê Qamişlo xwedê da min. Ev 26 salê me li Almanya dijîm û ev êdî neh salê me ez li bajarê Dortmundê min li Almanya. Min xwendina Mehed Mutewessit li Muraqibîn Feniyên min xilas kiribû li Sûrî. Her wiha ez jî wek hunermendekî Kurd im jî. Min xwe hilbijartiye li bajarê Dortmundê. Baş. Li bajarê Dortmundê li Almanya jî ev demek ez karê berberî dikim yanî salona Başa kak kak Zuhêr. Baş. Berê. Kak Zuhêr, li bajarê Dortmundê ku xwe tê de hilbijartiye, jimara revenda kurdî çiqas e destpêkê de yanî heta ku hûn jimara nûnerên kurd li bajarê Dortmund çend berbijêr in ku ji bo hilbijardina? Ew xwe yek yekemîn derbas bûyî bi navê xwe û em jî wek grûpek in em derbas bûne em heft kes in. Belê. Grûpa me bi navê Kurdische Koordinationsgruppe nimra 11. Belê. Em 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 bi bi heft kesa em derbas bûne. Baş Wek e, grûp em jimara derbas bûne. jimara caliya kurdî li bajarê Dortmund çiqas e? Hejmar em Bi awayekî nêzîk jimara kurda. Hejmar gelekî baş e. Ji ber ku berî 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 ku em mesela ku Sûrî çêbû miletê me gelekî hindik bûn her bajarî. Li vê dema hindê milet pir bûye. Milet gelekî hatine ez ez hejmar yanî bi taybet ez nizanim çiqas heye. Baş. Lê miletek baş hatiye. Baş e kak Zuhêr eger niha ku berbijêrên Kurd derkevin di van hilbijartinan de wê karibin çi bikin ji ber gelek berbijêra behsa xwendin û zimanê Kurdî û hinek gelek prose ew kesên ku nû hatine behsa tercumeyê dikirin yanî proja we çi ye ji bo piştî hilbijartinan û di heman demê de daxwaza we ji revenda Kurdî niha çi ye ku di vê demê de berî ku hilbijartin werin lidarxistin hûn çi ji we dixwazin çi ji we re bikin weke berbijêr? Wek berbijêr em jî miletek ji miletê ku li Almanya dijîn wek Ereb, wek Tirk, wek Rûs, wek Yunan em jî dixwazin cîkê xwe bigirin nav vî miletî de, dengê me jî bigihên vî miletî. Yanî problemê kesek heye ji bo ziman, ji bo kultura kurdî em karin dengê xwe bigihînin belediyê, em karin dengê xwe bigihînin van evê berpirsyarê Alman. Û her wiha, her wiha jêr dibêjin întegrasyon, yanî divê îndîmac çêbibe. Çawa îndîmac? Çawa wek miletê Tirk ketine di nav nav çihê Elmana de û cihê xwe girtine, em jî dixwazin em jî nekîn nîfaqa miletan e. Çima wê cihê me jî tune be? Çima em em hestê xwe û tiştê xwe ji vî miletî re nabêjin? Çima ku ku bi çavkî li me jî nenerin? Baş. Gelek spas ji bo berbijêr Zuhêr Cemîl li bajarê Dortmund ku tu bi min re bûyî. Temaşevan nêje hilbijartinên Elmanî di sêzdehê meha niha de wê werine li dar xistin. Vê ayê em gihiştine dawiya bultenê. Dawî de jî her şad û bextewar bin.